name is Sarhang Hamasaeed. I'm the Director of Middle East Programs here at USIP. And I'm going to be Navê min Serheng Hemaseîd e, rêveberê bernameyê Rojhilata Navîn im li navenda USIP. Şanaz im ku vê rûniştinê bi rê ve dibim. Hêja Nadia, ya rastîn ji bo min gelek serfirazî ye ku li ser sehnê li vir digel te da me. Ez xwedî hestên têkel im ji aliyekî ve ez pir diêşim dema li gel yek ji rizgarbûyên cînosaydê, tawankariyên berdewam pêk tên diaxivim. Babkalên min behsa van tawankariyan kiriye yên ku pêk hatine. Bîra min dihê dema tawankariyên sala 1988 ê ji aliyê rejîma Saddam Huseyîn û Partiya Be'es pêk anîn. Di çend salan berî ku tu bihêye dinê. Her wiha kuştinên bi komal li Spayker û cînosayda li dijî Êzidiyan û Krîstiyanan di sala 2014 de ku ji aliyê DAIŞ'ê pêk hatibûn. Lê mixabin ku merc û rêbazên cînosaydan tên berdewamkirin. Ji aliyê geşbînî ve min hestek mezin û têbîniyên hêvîbexş hene û daxbarbûn û rêzgirtinek mezin heye bo wan hemî rizgarbûyên cînosaydê. Ji ber ku serpêhatiya te serpêhatiya xweragiriya mirovayetiyê û payabilindiyê ye. Spas ji bo karê tu dikî. Berî dest bi pirsên xwe bikem, dibe ku hîn têbînî bikin ez peyva êzidî bi kar bînim, nek yezîdî. Li gor we jî û di nava civakê de jî dibe peyva yezîdî ne rast bît. Em jî li gor heza we kanê hûn çawan xwe bi nav dikin, em jî divê weha bêjîn. Demek hûn ê peyva yezîdî ji min nebihîzin îlla eger bi çewtî derkeve lêborîna xwe dixwazim. Êzidî peyva rast e ku hûn bi nav dikin ya rast jî ew e. Nadia te çendekê bal kişande ser vê meselê lê tu dikarî bi peyvên xwe zêdetir bêjî kanê destpêşxeriyên Nadiayê çi ne ku hewl dide bigehê û astengiyên rastî we û civaka Êzidiya dihên çi ne dema ku hewl didin ji tawankariyên DAIŞ'ê xilas bibin. Tiştê heke weke nahilî Êzdî û ke karê me ke Nadiya Initiative û ke eqeliyat hemû xasten Şingal li vê meha 8 ew ê bine 5 sal piştî DAIŞ hatî û piştî ev cînosayd hatiye kirin. Aîqet weke tiştê herî mêstêrê li ber vî xelkî ke vegerine ser heyateke piştî DAIŞ nemayê li minteqê. Tiştekî mêstir wed'ê emnî bû, ev ê heke ji roja berî de milî dişuxulne bi muctemeyê duwelî re, bi hikûmetê daxilî re li Iraqê û Kurdistan ke wed'ê emnî çê bibe ji ber xelk heta li kampa de xwe bêhtir dibînin amintir ji Şingalê. Bes xêrî wê yekê jî ji bîdaya wextê DAIŞ de hatî gelek êzdî ji cawan derneketin, xasten aliyê şemal û çav xwe derneketin, piştî hingê man û heta roja îro jî derneketin û nîzîka bûya 80 hezarî êzdî ê vegeriyayne Şingalê. Ew xelkê dibînê ino wed'ê emnî ji wan re baş nebû, ji wî 80 hezarî re min gelekê me kar kir ke ew xelkê tehediyat kirîn roja berî de şerê DAIŞ kirîn bêne weke hikûmeta Iraqê re çilo bên bêne resmî ke quwateke resmî karibin li minteqê de bêhtir bimînin û bêhtir dîfaa minteqê bikin. Bes ew xelkê kempa nabînin heta niha xedemat terkîza muctemeyê dewelê ya a hikûmeta li ser wî 80 hezarî ji wê yekê vegerîn weke zêdetir nabe. So you sort of went to the second question that I was going to ask you. I mean, you Pirsa duê ku ji we bikem te anîbû ziman ku 350 hezar Êzidî bê cihûwar mane. Ji bo kesên ku pêzanînên wan nînin, ev hejmar piraniya civaka Êzidî ye. Spas bû li berçavgirtina vê yekê. Ji bo ku bi dilxwazî û bi ewle û daîmî vegerin ser cihên xwe û li malên xwe bimînin, te berî niha bal kişand ser pirsa ewlekariyê. Divê tu vê arasteyê kê bikeyî? Civaka navnetewî, hikûmeta Iraqê yan jî hikûmeta Herêma Kurdistanê? Tu dibînî divê kî vê pirsgirêkê çareser bike? Kurdistan regional government, who do you think should address those problems? Li berî vê yekê weke ev 350 hezarî ê li kampa de me weke me kar kir ke li ser Şingal ke çilov xelk vegeriyê. Wextê bîdaya min dest vî karî kirî min zanî aliyê edaletê wê wextekî ba heta tê. Karibî bigehe edaletê aliyê ê belkî li rojekê û di dua wan de avakirin hemû çêbê wê wext be. Bes min bawer nekir bigehe pênc sala wan û ser re ino di saeta ji malê dûri Şingal ew xelk hemû bimînê li kempa de heta pênc sal. Îbrahîmê me weka vî karê me kiriyo ka karê ê ê mubadira me dike li ser erdê. Vegeriya xelkê hila a muşkilê di wê derê ne a ne me bi tenê çêdibe. Bi aliyê muctemeyê diwelî lazim e çêbibe. Tiştê ê muhimtir ê bi aliyê ê ê her du hikûmeta a mehelî û a a eqlîm ev bîhtir ji ji sê sal e weke wa bas du sal ke minteqe heririye em Gelek karî dikin ke bi hikûmeta Iraqê û Kurdistan re ino qaymeqaym bêye danîn ke ev tişteke bi wir hilê dibê. Bes qaymeqaym bêye danîn ci hikûmeta mehelî bi çe wê derê ji ber gelek munezimat o ke me dibên pî re kar bikin û bijinê herin li wir bişixulin kêm biçin ji ber hikûmeta mehelî nîne û ev tişt wext birê bi herdu hikûmeta re ke heta niha dananîne. Bes bi nefs el wext wextê min dibîjin Şingal nehatiye ava kirin û muşkileya ji xelkê re vegerîn û net amin in. Bi nefs el wext li kempa jî xelkê me ney amin e. Xelkekî ê heyateke mueqete dieyşê heta niha teqrîben sed bûye 95,000 ê bi terîqê ê bi zehmet û heta derketîne ji kempa wan û geştîne Ewropa wan. Telîme li wê derê tiştekî mueqet e. Elace û ewa heke dibê hemû ser aliyê muweqete kem jî miletê me heyatê lî bi zehmet dikin ino li musteqbel de ev milet û cîlê nû di radibin wê biye cîlekî ney xwendevan nikarê dûra vî vî eqeliyatê bi rê ve bibe. Thank you. I have a broader question that I'll get back to later, but. Supas, min çend pirs hene ez ê paşî lê vegerim. Lê çend pirsên diyarkirî ji kesên amade hatine, te yek ji wan behs kir û li bîr anî. Girêdayî vê pirsek dî heye, dibêje, Rolê dewleta Emrîkî, hikûmeta Iraqê û ya Herêma Kurdistanê çi ye bo vegerandina wan jinan yê ku destê DAIŞ'ê da mane? Em gelekê şixulî ne bi hikûmeta vir wan re me weke melûmatin û danê ke hinek wextê datên ke çend datên ew ê têne dibijin ew ê dîl kê derê wan in. Bi rastî heta niha ve pênc sala mubadireke baş çênebû ke resmî heke wan keçika wan bêne xelaskirin ew ê têne xelaskirin bi xwe ew dibin. Bes vê taliyê piştî Mûsil û ew herirîn û Iraq kamil û Sûriye me melûmat hebûn ino gelek zar û ew mayne hî ji li Iraqê li nêv aîla wan de me bi resmî kitabe qedimande hikûmeta Iraqê ke em ferîqekî Êzidî ew ê bine velentîr ke çin bigerîn bes di hewcey î ruxsêne ji ba hikûmeta Iraqê çine kempa Hol li Mûsilê li kempa wan bigerîn Wê wê karibin wan bibînin ji ber gelek jî zaro bûn wextê DAIŞ hatî û xwe ji bîra kirin. Heta nuha jî me ew ruxse nanî ji ba ji ba hikûmetê ke ke ew ferîq bêye çêkirin. Thank you. Another question that I have. Pirsa dî ya ji amadebûyan hatî, tu çawan difikirî derbarê serederî û lêpirsîna li dij çekdarên berê yên DAIŞ'ê yên ku ji welatên Ewropî bûn? For those who are from European countries. Nuhim wek em her dewletekê em em pî re geleke kar dikin bi bi Elmanya re, bi Ferensa re, bi bi UK re, bi geleka ji re ji ber van DAIŞ'ê çûne wê derê û bi DAIŞ re bûyîn û wextekî ke vegerîn wê çilo bê. Ya jin jî jinê di heke ji Ewropa wan çûyîn em gelekê li Keysekî ji wan li Elmanya çixulin ino mihamiya xwe re bi Emil Klonî wan re nuha nîzîk bûye ke jinek ji wê derê weke qediye kamile li Elmanya heta aliyê ê DAIŞ û jina wî herduk e. Ino ev rojikê ke vegeriyan tehda li Êzdiya bêye kirin em bibînin mehkeme bêne mehkemekirin û xasten gelek keç ku jin û ew îfadêt xwe belkî ne elenî jî dabin bes dayne û îfadêt wan heyne ke ew DAIŞ û ew jinê te'delî kirin gelek jî Ewropî bûn neyne felet kirine ji iqabê. Thank you. So if I um, take you to the broader question, I mean, even before. Spas eger ku ez çend pirsan arasteyî we bikim. Her çende berî DAIŞ'ê jî civaka Êzidî gileyî û pêdiviyên bi xizmetkariyan hebû. Di dema xwe de bîra min yek ji wan gileyan tê ku pêwîstî bi nexweşxanekê hebû li Şengalê. Her wiha gile û gazindên wan yên nûneratiya wan yan siyasî hebû ku partiyên baladest dest bi ser her tiştî de girtine. Rizgarbûna ji DAIŞ'ê bi wan ne bes e. Ji ber ku berî DAIŞ'ê jî tengasiyên wan hebûn. Tu dikarî hindekê behsê tengasiyên civaka Êzidî bikey, ne tenê rizgarbûn ji DAIŞ'ê, belkî li Iraqê û li welat û wê serederiya li gel kerameta Êzidiyan tê kirin behs bikî. In an Iraq, in a country, um, to, to live with dignity, can you speak about that a little bit? Berî 2014 weke me ji ber ez li gundekî bûm min ji aliyê siyasê wan fêhm nedikir. Qenç yanî ke çi çilo ne ke kî lazim e li hikûmetê wan de bê. Bes tiştê min zanî ino me li Şingal hemû de misteşfek hebû. Em ê çi îş hebaya heke çilo be min çûne wê misteşfê elacê gelekê kêm hebûn. Yanî Gelekê bi zehmet bû ji aliyê ilacê ve ino ew eqeliye hemû li ser misteşfeke ew jî ne temam bê ji aliyê emeliyata ve wê xedimata hemû ve. Bi nefsil weqt ke xelk çilo me dieyşîn em bi xwe bi xwe dieyşîn ne bi aliyê dema hikûmî medrese gelekê kêm bûn li gunda û li daxil jî de. Ev tişt berî 2003 û piştî 2003. Li gundê me hemû de weke ya li minteqa me aliyê ba me hemû min nedît weke rojekê bûne du şexs li perleman de dî min li Şingal hemû de şexsek bûn yan di do bûn. Aliyê ê di geleka li hikûmetê wan de bînî nebûn. Heta bi wext bi roj bi roj mesûlê tadine Şingal me ino Şingal erdê Êzdiya ye û tiştê çêdibû bîhtirê ji me dihate birin ke ne me sêtere ser minteqê di xwe dikirin. So if I may actually follow um, up on that local level of issues um, one, and, and tie it to security. Dibe ku ya rastî derbarê şopandina hin pirsên navxweyî bikim, yek jî girêdayî ewlekariyê ne. Ewlekarî bi zelalî li Iraqê û di civakê de ji ber şerê li dijî DAIŞ'ê hatiye leşkerkirin. Her grûpeka çekdar şêwazê xwe heye û Êzidî grûpeka cuda ne li Şengalê û herêmên dî. Xelk tevlî van grûpên çekdar bûne. Li Şengalê û cihên diyên Êzidiyan li gorî dîtina wan parastina ewlekariyeke çawan dihê dixwastin. Bo civaka Êzidî ewlekariyeka çawan bihê pêşkêşkirin ku hest pê bikin di parastîne. How can security be provided where the Ezidi people will feel safe on their homeland? Ji aliyê ê emnî ve ez bi xwe weke derekê ji Iraqê yanî sedî sedî a min nabînim gelek minteqa jî heta vegerayne muşkilê wan ê siyasî heyne ê hîmaye kirinê wan be Şingal bêhtir hate ihmalkirin ji aliyê ê zû hileke siyasî tê de bêye dîtin. Me gelek cara û gelek kiriye gelek hikûmet jî ke bîjne hikûmeta Iraqê û a Kurdistan jî. Aliyê ê xelk karibê ew ê heta ê divegeriyayî ino bibine şiklek hikûmeteke resmî ce nikaribin ê mecbûr in îro silaha hilgirin wextê nebû silaha hilgirin û li ber meqberê xwe bisekinin ji agir ji hinek cerîme dî wan hestiya winda kin heke te cêş nebî ya ferîqê kamilê hikûmetê himaya wan meqabira nekin ekîd wê çinin mecbûr in li ber hestê xwe bisekinin. Xêrî wê yekê me got me gelek cara gotiya hikûmeta Iraqê û resmî me qediman dê wereqe û me xwe da hemû aliyet hikûmeta Iraqê û Kurdistan. Ino ev xelkê vegeriya Şingal ne bes Êzdî jî tenê. Êzdî û Bisilman û ke Şîa û Sunna hatçê te'delî hatiye kirin pêk re bigne quweka resmî bibine cêş karibin li wir bisekinin ji xwe ber emnê çêbî. I have a question from the audience. Supas me pirse ji kesên amade heye. Tu dikarî ji me re bêjî ku biryareke çawan hatiye standin bi wan rizgarbûyên ku DAIŞ'ê weke kwêleyên seksî bi kar anîbûn û zarokên xwe xwe re bînin malê yên ku bi destdirêjiya zorî ji dayik bûne. Û girêdayî pirsê ew zarok çawan dihên xudankirin? Weke ev muşkile ye, ev ev muşkile tiştekî nû bû li nêv miletê me de. Weke ke miletekî kiçik, dînekî kiçik, ade û teqalîd û ew. Ev mesela a zarwa wan tiştekî gelekî bi zehmet bû, belkî 6500 belkî 200 zarok hebû. Û me kar kir ji roja berî de jî piştî êzdiya weke keç û jinwê dixwe Îstiqbal kirin ke inu weke hemû jinê dîtir û ew bes ev muşkila zarwayê rekê mezin bû weke bi zehmet bû ne ji aliyê Êzdiya bi tenê be ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ji ber hikûmeta Iraqê li aliyê tescîlê wan zarwa li ser aliyê ê babên heta ke bab DAIŞ bê lazim e di bisilman bin û nêv miletê me de weke bi zehmet e ti zarwekî ji Ber babê wî DAIŞ bê û zanin wî DAIŞî weka ew cerîme û kirîne ser navê wî bê esecilandin. Em gelekê kar dikin bi miletê me ji re û bi aîlê ê dehaya wan re bes wek ez dîm dibijim ke ez ino ev tişt ser lazim e ser aliyê ê hikûmeta Iraqê hil bibê û li aliyê duwelî û bi aliyê ê belkî miletê me ji re. Are you in favor of establishing a. Aya tu digel dayê ku dadgehkirina kesên tawanên DAIŞ'ê yek bi yek û cuda pêk bihên? Em li aliyê ê vê yekê çuxlin xasten piştî ferîqê ê UNITA dest pê kirî û piştî bi hezara dehiya îfade wê dixwe dayîn ke mehkemeke xas bêye çêkirin ke duweliyên û xêrî wê yekê jî weke Ev DAIŞ'ê di heka geleka jî xwe selimand û gelek jî niha li hepsê di Kurdistan û Iraqê wan de digirtîne bi hezar e. Belkî gelek ji wan ew ê di heka tehde li me kirîn, ew ê di jin û zarok birîn, ew ê di meqabir çêkirîn ke bêye mehkemek bêye çêkirin li ser wan xas bi wan bêye kirin. Previously expressed that your greatest fear is that if the. Niha tirsekî mezin li cem te hebû ku civaka navnetewî alîkar nebe di parastina civaka te, civaka Êzidiyan de. Behs li ser gefên cuda hene ku pêk bihên. Lê di civînên te de tu li gel gelek serokan li gelek welatên cuda de û navendên girîng civiyay. Tu hest dikey ku civaka navnetewî karekî wiha diken ji bo ku ew tirs cardî dubare nebin? Ji roja berî de weke ew tirsan bû ino em winda bên û heta niha jî gelek tirsa min ji wê heye ji ber wextekî dirîj berê ji vegerê re û em xelkê xwe bînin vegerê. Me karekî gelekê mezin kir û Dehê cara ez li hikûmeta û dewleta dîsa vegeriyayî me kes wê rîsalê bidimê û tiştê ê ê acilî bêye kirin ci ev xelk neye winda kirin. Ji hinek alî ve tiştinî î baş hate kirin ke bi rêya hikûmeta vir a Amerîka û a Ferensa me karîbû em Ebo rakin. Ebo tiştê herî xeter bû li ser minteqê piştî î hate herirandin weke gelekê xeter bû ji xelkê re. Ew tişt hate çêkirin û gelekê baş bû. Ferîqê ê meqabira ê heke hatiye çêkirin nû heta niha 79 meqberî cemaît hatîne dîtin ke ew meqbere bîne tewtîqkirin. Hinek xitwêt êd baş hatine çêkirin, wext birin heta hatine çêkirin bes Tiştenî mezintêr lazim e ne muctemeyê duwelî bi tenê jî ji aliyê Iraqê û Kurdistan ve ke bêya kirin û ev eqeliyat winda nebin. To give you, to expand a little bit on this, with the ministerial coming up in mid July and Knox. Ku ji bo hindekê li ser civîna dahatî ya Wezaretê Kultîr mehê dê pêk bihê biaxivîn. Tu dixwazî bala wan bikişînî ser çi? Ne tenê bi dîtina civaka Êzidî weke kemaniyek lê wêdetir. Rolê te tu wek balwêza niyet başiyê ya netewên yekgirtî. Tiştê ê bîhtêr me sala dî jî qal kir bes vê sal ino bêye çêkirin û xitwanên zû bêne ew kirin ino hilek bêye kirin ev eqeliyet bimînin. DAIŞ hedefekî wî hebû ino ev eqeliyet nemînin. Û ew hedef ve pênc sala wî nîzîkî hedefê xwe dibin. Weka emelê min e vê salê bigehne hilekê ke ev weke pênc sal derbas nebin ew xelk vegerine minteqê xwe, himayê ji re bêye çêkirin, xedemat bêne ew kirin, nedîm em bibînin rê êd xeter Îstixdam dikin ke bes bimînin kes xwe bes bihemîniş ji îbade û fermane. Eqeliyat ew ê te'delîteyek kirin weke êzdiya û mesîhiya û ê dîtir û bi nefsil weqt ew in ew ê heke muanata piştî hingê jî dibînin û dihacirin û winda dibin. Unfortunately we have to wrap it up here but. Mixabin pêwîst e vêre bi cih bihêlîn. Lê hêvîdar im hûn bizanin ku Nadia bi dilşadî razî bûye cardî bihê navenda USIP û em berfirehî li ser van pirsgirêkan rawestin.